Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro de li gel me me. Rewşa Rojavayê Kurdistanê demek diyar e ku di rojeva herêmê û cîhanê de cih digire. Bi taybet piştî têkçûna serbazî ya DAIŞ li Rojhilatê Firatê rewş, pêşeroj û statuya Rojavayê Kurdistanê di rojevê de germtir bû. Rejîm dixwaze kontrola xwe li ser deverê bisepîne. Tirkiye dixwaze kontrola herêma ewle di destê wê de be. Rûsya û Îran daxwaza nêzîkahiya Şam û Enqereyê dikin û girêdayî vê rewşa Rojavayê Kurdistanê bê girtina dest. Hêzên hevpeymanan jî diyar kirine ku Rojavayê Kurdistanê divê were parastin. Kurd ên hevpeyman ku di proseya şerê DAIŞ'ê de qurbaniya herî mezin dan, nabê bi tenê bên hiştin. Di van hemû proje û nexşerêyan de sekna tevgera Kurd, nûnerên Kurd xwedî rolek taybet e. Piştî hin hewldanên Amerîka niha jî li ser destpêşxeriyek Fransa tê axaftin heta tê gotin ku pêvajoya nêzîkahiya tevgera Kurd li Rojava dest pê kiriye. Li ser van mijarên giring ên Rojava Kurdistanê em dê li stûdyoya me ya navendî li gel berpirsê rêvebir ê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mihemed Îsmaîl biaxifin. Silav Kek Mihemed, tu bi xêr hatî. Kek Mihemed destpêşxeriya Fransa ji bo ENKS, ji bo PYD ku du aliyê sereke yê Rojavayê Kurdistanê ne, xwedî naverokek çawa ye? Spas, silav û rêz hemî temaşevanên Kurdistan 24 re. Bi rastî Fransa dewleteke giring e. û beşeke di hevpeymaniya navdewletî de. Gi roleke wiha rabe tiştekî baş e li bo me yanî me pozîtîf dinirxînin. Berê hinek komelên civakî, munezematê mujtemeî, krîzîs grûp van xelka hewl da ku çareserîkî û karekî projeyekî di nav me û PYD de ew bike. Me dît ku ev komelên civakî Nikarin garantiyê bikin, nikarin bizavê bikin, nikarin fişarê bikin. Rola wa wê hindik be. Tevli daxwaza wa û îrada wa xurt bû dilê wa û dilê miletê miletê me jî pêtiviyeke civakî bingehîn cemawerî heye ku tiştekî wiha çêbibe. Fe wextê dewleteke wek Fransa me berê jî digot yanî hinek atmosfîr peyda bibe û dewleteke giring garantiya wê bike. Niha wekî ENKS berê jî we destnîşan kiribû ku ger Garantoriyek ji derve hevê aliyekî sêyem hevê hûn amade ne û atmosfer jî dirust bê li gel PYD dest bi proseyekî nêzîkahiyê bikin. Ev destpêşxeriya Fransa di roja îro de wê garantiyê didê we wekî ENKS. La Fransa em mişter got yani dewleteke zulhêz e û xwedî giringiya wê heye û û wextê vê garantiyê bike hewl dide ku karibe karekî wiha bikin. Ê me li cem me me pozîtîf nirxand û me destxweşî jî li wan kir ku karibin tiştekî wiha bikin. Me nêrînê xwe arasteyî Fransa kirin. Me ji wan re dibêje em dixwazin atmosfîrek peyda bibe. Yani girtî bên berdan, Serbestbûna çalakiyên ku di hundirê ofîsa de çalakiyên siyasî û çapemenî û ragihandin û her wesa vekirina ofîsa û yanî ev atmosfîrê he cediyetek bê xuyakirin ku her du alî bi rastî niyetek heye ku karibe karekî wiha bike. Ev atmosfîra he Fransa wê garantiyê li xwe bigire ku tiştekî wiha çêbe. Wê lê binere ku her du teref dilê wa di vê meselê de hebe bixwazin Wê Fransa vê garantiya hel xwe digire û me jî destxweşî li wa kiriye û em ê pozîtîv li vê meselê binerin. Em nizanin heta niha ka helwesta terefê dî jî çi ye derbarî pêş destpêşxeriya Fransa. Fransa wek mişter got yanî heger piştî ev tiştî he peyda bibin dewletekî garantîdar, atmosfîrekî peyda bibe piştî wê em amade ne mêzeya guftugoyê, danûstandinê em bidin xuyakirin pêtiviyê me çi ne, nêrîna xwe Ew nêrîna siyasî ya ku me arasteyê hemî aliyên navdewletî, berî niha me arasteyê Amerîkana, Fransa, Rûsa, Elmana, li li miletê Kurd, li dor û berê me tevê nêrîna xwe dayî xuyakirin. Em dibînin ew nêrîneke gelekî waqiî ye, me yê xwedî yekî ne. Em musteed in danûstandinê û guftûgoyê bikin heta bigihin çareserîkî. Heger taban piştî ev atmosfîrê, ev ev sema, ev menaxê he peyda bibe û piştî ev terefê Fransî xwe bike garantîdar û karibe garantiyê bike. Ji ber ku. Berî niha me nik rêkeftin hene di nav me de û neçûne serî. Kek Mihemed em ê werine ser wan niha. Wisa tê zanîn ku wekî hin agahdarî gihiştine me jî aliyê Fransî li gel TEV-DEMê yan PYD, HSD bi hin hevdîtin pêk anîne. Li gor agahdariya me her wiha Fransa li gel delegasyonekî ENKS jî hevdîtin di vê derbarê de kiriye. Gelo rastiya vê yekê heye? Belê yanî Fransa nirînê me derbarî vê dîtin û ê PYD re jî dîtin. Ewa ewa du şêwaza bû bû temaşevan bizanin. Yanî nêrîna li gel me kirin ji bo xatirê ka em çawa dibînin heger Amerîka Fransa serê wê de heya tiştekî wiha bike hewl dide û wê hemî aliyê navdewletî re jî agahdar bike ku va tiştekî wiha dike. Û şanda wan jî dîtiye, PYD jî dîtiye. Şandeke Qesedê jî ewa vexwendî bû li Parîsê, ew başqe ye. Ew ji bo hevpeymaniya dijî şerê DAIŞ. Ew meselekî dî ye. Ne ne dimnê vê Belê belê. hewldana hede bû. Belê piştî hevdîtina Franseyê li gel delegasyonên PYD û li gel delegasyona ENKS jî. Li gor hin agahdariyê ku me wergirtî hevdîtinek di navbeyna civînek di navbeyna her sê aliyan de ya ku rûdayî Fransa, ENKS û PYD jî heye. Rastiya wê yekê jî heye birêz Mihemed. Ne ne civîna ku dest bi guftûgoyê yan danûstandinê yan nêrîna guftûgo Wekî diyalogekê. Ne diyalog jî. Belê. Lê wek gazindê xwe yanî gazindê vî alî gazindê vî alî ji vî alî ve li wê fetra ku amadebûna Fransa Fransa vêca wê piştî her terefekî dîtî Nêrîna wî wê ew ê vêca çavnêr bi gil hêviya her du terefan e ku ji Fransa re bêjin erê em amade ne ge vê qonaxa he va tiştê he pêk bên ev atmosfîra he pêk bê ge piştî wê dest diyalogê bibe. Niha gava ku yek mirov rewşa Rojavayê Kurdistanê digire dest Ev rewşa metirsîdar ku li ser Rojavayê Kurdistanê heye, hem ji aliyê rejîmê ve ji aliyê din ve gefên Tirkiyê. Gelo hûn di wê baweriyê de ne ku ev daxwaz û hêviya raya giştî ya Kurd jî wê bandorê bike ku PYD wan pêngavan bavêje û ev danûstandin navbena we û PYD de dest pê bike? Wellahî ji xwe ev ev ya gelekî ji bo me giring e. Yanî Îrada gelê me ku yekîtiyê dixwaze û yek aliyê û tunditiyê û dijberiyê bere hevdû tund û riswa dike û vê qeşê qebûl nake. Rageyandina me jî ku karibe bizavekî bike bi aliyê yekîtiyê de, bi aliyê yek helwêstiyê de di nav Kurda de ev ya tiştekî gelkî muhim e yanî arîkar e û di vê qonaxa heyî metirsiyekî li ser miletê me heye. Wek te kerem kirî ku vegerandina rejêmê hegel deverê metirsîkî zor e. Hatina Tirkiye û gel mîlîsên ku pê re tengavîkî zor çêdibe. Anîna hinek hêzên erebî di deverê de xirabtir e. Yanî ji hemî aliya ya baş ku pêkhatên deverê bi hevdû re ezmûnekî çêkin. Ew ezmûneke hevbeş ku bi hevdû re karibin eveya ku xwe ji her tiştî biparêzin. û ne aliyek bê seytarê li ser hemî aliyê dî bike ge şeraketekî şêwazekî hevbeş ge bi siyasî û îdarî û eskerî hevbeş de çêbe ev e îrada miletê me ye û ev e ru'ya me ye wekû Encûmen Niştîmanî Kurdî jî ku hemî pêkhatên deverê ku bi hevdû re şêwazekî ku karibin rêveberîkî çêbibe rêveberîkî nuh ge rêkeftineke siyasî îdarî, eskerî, hevbeş ku her kesî tê de muşarik bin, dikaribe va metirsî hej nav pêkhata jî derxe û nav miletê me jî derxe û mehanê nede dewletê dorober jî ku bên gefal vê mentiqê bixwazin û derbas bibin û Di vê çerçeveyê de birêz Mihemed Ismaîl niha ji aliyê Amerîka ve çendîn car daxuyanî tê nedan ku Tirkiye divê nebê gefek li ser Rojavayê Kurdistanê lê her wiha hêzên PYD divê ji sînor dûr bikevin. Gelo di vê çerçeveyê de hin peywendiyên hêzên hevpeymanan, peywendiyê Amerîka li gel ENKS çêbûne ku tê gotin ku dibe ku pêşmergeyên roj li wê ser vî sînorî bêne bicihkirin. Em nabêjin illa pêşmergeyên roj li ser sînor bên bicihkirin. Heta niha ew devera aram. Tiştekî tariye mij e, hîna ne zelal e. Ne dirêjaya wê ji kûdê heta kûdê ye, ne pehnaya wê ji çiqasî heta çiqasî ye, ne ew şiklê rêveberiya ku tê de çêbin wê bi çi şêwazî bi. Heta niha Amerîkan li gel hemî aliya rûniştine, nêrîn dane hev li ser mêzeyekî sê cara em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî li gel me rûniştiye û me nêrînê xwe gotine, gel hêzê Ereba dîtine, gel eşairê Ereba jî dîtine, gel PYDê dîtine, ewa hemî alî dîtine. Wê peywendiya li gel Tirka û gel Rûsa jî bikin ka bê taliyê wê rêve ew ew devera aram bê bi çi şêwazî be. Ev bi me heta niha devera aram wê hebe lê bi çi şêwazî be heta niha nezelal. Ev hewldana Amerîka di vî alî de yanî û em me jî nêrîna xwe gotiye û ez dibêjim hemî alî jî ji nêrîna me ne aciz in. Yanî nêrîna ku em dibêjin Rêkeftineke siyasî, îdarî, eskerî hevbeş ku hemî kes tê de muşarik bin, ev ya yê baştirîn û dirustirîn tecribeya ku deverê de çêbi, ezmûn e. Lê em nizanin wê heta talî biryar wê bibe ew wile ne. Tirk yan etraf exlebê van etrafê peywendîdar yê ku maniye vê milefê he qebûl nakin ku PYD dewrekî serekî be. Yani wê dewrekî muşarik bi ema dewra reîsî bû xelk min destê wê de vê tiştê ne ne Türk qebûl dikin ne Rûs qebûl dikin ne em meclis qebûl dikin ne Ereb qebûl dikin yani tişteke yani nayê ferdkirin ser mentiqê. Fe divê divê destpêkê ya me ya gelkî giring ku rêkeftineke di nav Kurda Kurda de çêbi ge ew ew em bazarê ne di wê de bikin. Em bazarê bikin ku ew devera arama ku çêbi ew rêveberiya ku çêbi. 65% heftiye tiştê ku ji Kurda re bi, em Kurd hemî tê de bin û heta bi şêwazekî berfireh ku her kesî Kurd tê de muşarik. Birêz Mihemed Ismaîl, rêkeftinek, nêzîkahiyek, platformek di navbeyna we û TEV-DEM'ê de, di navbeyna we û PYD'ê de ku pêk were, bandora wê li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê, rewşa Rojavayê Kurdistanê çi dibe? Di qada erdê de jî û di qada navneteweyî. Ez benî ev jêr nayê jêr navê ku di dotê de yanî muxalif bin re ev tiştekî miletê me tev de û îrada xelkê hemiyê jî dixwazin ku yekîtiya Kurda hebe û me ji ewilî de hewlê vê dida. Destpêka me Encûmen Niştîmanî Kurdî çêkir me dixwest em pev re bin me ew rêkeftinên berê rêkeftina Hewlêr û ya Duhokê û me heger ev hev re bin Mişkila Kurdan yanî dilrehetîkî li cem miletê Kurd hemiyê jî heye wê bibe arîkarî bû bû serkeftina çi tecriba ku bê çêkirin deverê de. Lê heta niha ew pêk nehatiye. Yanî terefê PYD yanî ewa wî hebû ku rêkeftinê li gel rijêmê bike, li gel Rûsa bike, li gel li gel her kesî bike, gel Ereba bike, bes li gel Encûmena Niştîmanî Kurdî neke. Ev tiştekî şaş e. Rêkeftin gerek li cem gel Encûmena Niştîmanî Kurdî çêbe li jêr çavdêriya dilxwazên kêşeya Kurdî û miletê Kurd. Li jêr çavdêriya Herêma Kurdistanê cenabê Serok. Di vê çerçeveyê de ger em bigirin Kek Mihemed destpêşxeriya Serok Barzanî bû. Çendîn civîn di wê çerçeveyê de pêk hatin. Nêzîkahiya Başûrê Kurdistanê gelo wekî ENKS di vê çerçeveyê de hin hevdîtinên we pêk hatine. Nêzîkahiya Başûrê Kurdistanê ji bo vê destpêşxeriya Fransa û sekna Amerîka çi ye? Ne, Fransa hemî hemî aliyên peywendîdar agehdar kirine ji bo ino ez ê bi şixulekî wiha rabim. Ji Tirka re jî gotiye, ji hemahengiya Sûrî re jî gotiye û ji Amerîka re jî agehdar kirine û heta Herêma Kurdistanê hemî alî ew kirine ino Fransa wê karekî wiha rabin. Yani lê heta niha û kar wê pêş de here yani ew ji bo metirsiyê aliyê va aliya li ser vê tecribe hatine be. Yani Türk fêm nekin ku Fransa tiştekî dijî welatê wan dike yan hemahengiya Sûrî tîlaf fêm neke ku tiştekî dijî tîlafê çêdibe her wesa Herêma Kurdistanê fêm neke ku tiştekî beramberî ew ê wê çêdibe Fransa şêwazê dewletê şixulekî profesyonal hewl dide û em jî me pozîtîv nirxandiye, em tekîd kir ku me pozîtîv nirxandiye ji ber ku dewleteke xwedî rol e. Eger Fransa karibe hewlek tiştek wiha bide û bi rê ve biçe em ê gelek alîkar bin. Kekê Mihemed girêdayî rewşa îtilafê. Îtilaf ji alî gelek aliyên Kurdî ve jî wekî hêzeke nêzîkî Tirkiyê tê li qelemdan û Encûmena Niştimanî ya Kurd Sûriyê jî endam di wê îtilafê de ye. Gelo hûn li vê rewşê, li vî wêneyê nuha çawa temaşe dikin? Min em yanî em di hemahengiya Sûrî de ne beşek in, me rêkeftinekî heye di nav wa de. Em ne heliyane bûne hemahengî yanî me em me yanî iltîzam bi biryarê kongrê xwe hene, me biryar biryarê encumena xwe heye, me biryarê xwe wekû taybetmendiya em di hemahengî de ne bi taybetmendiya Kurdî. Em em hêzek li ser erdê ne, em encûmenê me xwe cihî di hundir de ne, ne wekû hinek beşê îtîlafê em tenê bes ji derve nin. Yanî em taybetmendiya xwe Kurdî tê de ne, ev yek. A di dua cihê wê li Tirkiye û bi rastî Tirkiye alîkariya wê dike, xasetan piştî nakokiyê navbêna Qetar û Siûdiyê û va meseleya çêbû. Eva he ême û beşên hemahengiyê. Rêkeftin da me de heye. Em ew taybetmendiya me û nêrînê me û helwêsta me wê ji me re bin û taybetmendiya we û nêrînê we helwêsta we ji we re bin. Xelkê me gazindê ji me dikin ino çira hûn di hemahengiyê de ne, hemahengî kiryarên xirab di heqê deverê Sûrî de yan mentiqa Efrîn de de tê kirin. Rast e yanî ev tiştekî ev em gazindek. Xelkê we jî layengirên hemahengiyê jî dibêje hûn çawa bi Encûmena Niştîmanî Kurdî re ne û di hundir de nêrîna wê dijî helwêsta Tirkan e û dijî meseleyê û piştevaniyê di ber xelkê Efrînê de dike. Yanî li cem wa jî eynî ew gazinda ji me jî dibe wa jî dibe. Em û hemahengî em rêkeftîne li ser belgenameyekî bi bawerî bi heqê miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de û em di riya hemahengiyê de di nav beşên opozisyona Sûrî de ne, di nav hey'a tefawut de ne, di nav aliyên navdewletî tiştekî veşartî bi dizî nav me û hemahengiyê de nîne. Belgeyekî sirrî tune. Hemû tiştê me eşkere ye, xuya ye, li jêr çavdêriya navdewletî ye li gorî biryarê Welatê Yekgirtî 2254 e, gor merciya Cinêf e, got em pev re alîkar in bi emeliya proseya siyasî di seranserê Sûriye de. Em beşeke siyasî ne di hundirê Sûriye de, em beşeke ji hemahengiya Sûrî ne, tişt hemî wesaîqê me û belgenamê me gelkî zelal û eşkere ne û her tiştê ku me kirî jî di xizmeta miletê me de ye. Mesela Efrînê mewdûê mewdûê mesela me û Tirkan e. Tirkiye nêrîna me ser me em teqdîr dikin Tirkiye dewleteke muhim e û sînorê bi Sûriye re dirêj e û miletekî tedexula wê muadela Sûrî de heye, wed'ekî wê hundir heye, muanatek wê siyasî heye. Ev tev de em teqdîr dikin. Lê heta niha em dibêjin jî Tirkiye nikariye isbat bike ku dijî PYD teniye yan tiştekî wî ne dijî qediya Kurdî û heqê miletê Kurd e û guhertineke demografî jî di mentiqê çêneke û me nêrîna me û zelal e derbarî vê tiştê û helwêsta me xuya ye û em piştevaniya miletê xwe yê Efrînê digirin di hemî hala de. Birêz Mihemed Smaîl niha di reya giştî de ev yek tê axaftin, bi taybetî li Tirkiyê ev tişt tê gotin ku hin hewldanên Rûsya û Îranê hene ku Tirkiye û rejîma Sûriye nêzîkî hevûdû bike. Nêzîkahiyekî wisa ku li ser erdê rû bide. Yanî welatên garantörê Astanê û rejîma Sûriyê. Ev yek yanî bandora wî çi li Sûriyeyê bi giştî û taybetî li Rojavayê Kurdistanê dibe? Wala ew bine yanî ev prosesa he Rûsya serperiştiya wê dike û prosesekî li aliyê dî jî Amerîka serperiştiya wê dike. Tirkiye têkel e li gel vê jî û li gel vê jî. Tirkiye li gel Amerîka jî rêkeftiye û li gel Rûsa û Esîtana jî rêkeftiye. Bi min cawaziyên nêrîna bîr û bûçûna di navbêna Amerîka û Rûsya de zor hene. Lê nagihê radeya ku her du şerekî bikin ji bo xatirê mesela Sûrî. Wê taniyê li hevdu rêkevin. Yani wê rêkeftinekî li hev gor ev ev lîstka mezna ye. Evaya mestir e ji me wekû encûmen, mestir e ji opozisyona Sûrî bi giştî, mestir e ji rejêmê bi xwe jî. Ev meselekî dewlî ye. Em hewl didin nêrînê têkiliyê me û di karê me yê diplomasî û siyasî de nav hemî aliye de em hîfazê li ser hej berjewendiyê miletê xwe hebin, heqê miletê xwe hebin, metirsiya di nav civata me de em hemî aliyan agadar bikin ku me hajê hebe, em hundirê xwe mala xwe ser hev de bînin ku beramberî çi kêmayê ku çêbin, lê ne her tişt jî li gor me çêdibin. Hin alî dibêjin ku Amerîka xwedî projeyekê ye dixwaze Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê bike yek, Kurdan bigihînê Derya Spî jî di wê çerçeveyê de di medya erebî de taybetî li medya Tirkiyeyê de jî hin alî carnan gotinên wisa dibêjin. Rastiya vê yekê heye kek Mehmet? Wellahî ew rastiya wê li ser erdê nexuya ye. Lê heger ev dewletê dorober û nehezên Kurda tişta jê bitirsin, Kurd dibêjin gereke tirsa xwe derkevin. Got tirsa xwe de derkevin gelkî baş e ji Kurdan. Vêca ew tir jî li ser erdê Tirsa wan li ser Yekîtiya Kurda heye û got tirsa xwe de derkevin yanî eyn tişt ew tişt çêbe ew tiştekî baş e bo me ye bes niha em li ser yanî vî parçê yanî prosesa Sûriye ser du du merhela yek jî aliyê Rojhilatê Furatê gi çawa bibe û çawa miletê me metirsî li ser tune be gi îdarek tê çêbe ev bibe bingehek ji bo prosesa siyasî be Sûriyeke giştî. Îro ev li halî ye, ev li holê ye, meydanî ye. Mesela guhertina xerîta devera Şerq Ewsat heta niha ne diyar e û kesekî jî behs nekiriye. Û ev e meselek tu dirêj e biçekî. Kek Mihemed Ismaîl niha bi civînê Astaneyê ya ku her îro jî berdewam kir, îro bi dawî dibe ew civîn li ser destûra Sûriyeyê. Gihiştiye çi radeyê wekî Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê hûn jî di nav vê proseyê de bûn? Ev Komîta Destûrî Ji xwe pênciyê opozisyonê û pênciyê rejêmê ev e. Xîlafa rejêmê li ser pênciyê ku welatê yanî Dimestora û û aliyê navdewletî ew pênciya deynin. Xîlafa wan li ser wê ye. Rûsya li xwe girtiye ku rejêmê qane bike ku komîta destûrî derbas ke bê qebûlkirin. Heta niha Rûsya nikariye bike. Rûsya jî vê nake muqabil Amerîka heta ku ka tîfaqekî di nav wa de çêdibe. Yanî ew destûra Sûriyê ser vî esasî. Rûsya ji Amerîkana re ji hemî etrafê dewlî re gotiye no ez ê rejêmê bidim qebûlkirin ku qebûl bike vê komîta destûrî. Heta niha ev tişta he pesend nebûye. Dibêje her cara civîna Sîtana çêdibe Rûsya hewl dide no wê komîteke destûrî bê çêkirin. Ev komîta destûrî bi rastî bo me giring e bo hemî etrafê navdewletî taybet bo Ewropa tevî. Giring e ji ber ku bê ku distûrek bê çêkirin tu nikar wan xalê dî yanî ew selkê biryara navdewletî di do do 54 hukme hukme întîqaliye hilbijartinin destûre mukafeha irhabiye. Fe wexta destûr tune bi ne hukum û ne hilbijartin Yani distûr e, ew vê distûr çêbe pişt re evê dî. Ev mebûsê nuh yê Welatê Yekgirtî Bederson hewl dide ne wek dîmistora ez ê sela distûr tenê bimeşînim, dibêje selka her çar selka bi hevdû re bimeşînim. Wexta bi hev re bimeşînê wê hewl bide ku mesela distûrê jî çareser bibe. Niha girêdayî wê na rejîma Sûriye dibêje hê min ez tu destûrekî qebûl nakim ji xwe destûra min heye û kontrola min jî li ser erdê heye. Sûriye ne ji bo vê qebûl nake. Yani rejîm destûrê qebûl nake ji ber ku ji destûrê xelas bibe her tiştekî dî. Yani wê here hilbijartin hilbijartina wê here hukm întîqalî. Got çû hukm întîqalî rejîm çû. Yani kêr kevi ser qirka wî qebûl nake. Ve rejîmê salek di milefê insanî de jixwe biryara navdewletî du du milef in. İnsaniye û selatê hukm û hukm întiqalî. Milefê insanî girtiya berdana girtiya û mefqûdîna û meselê derbaskirina arîkariyê û û ev mesalê aram pêk bê, di vê de rejêmek gelkî erqele kir, kir, kir nehişt ji wî mîlefê însanî derket. Niha ji mîlefê însanî tes'îdê şer teqrîben heta radeyekê rawestiya û bi domahîkirina DAIŞ'ê jî mesele çêbû. Wexta ji vê here mîlefê întîqal siyasî vê cewê mehanek hebe ew mesela destûrê nijêmê wê di vir de erqeleyê çêkir ji bo ew qonaxa veguhêz ku bi rê nekev. Belê. Mesela rejêmê ew. Belê spas Mihemed Smaîl berpirsê rêvebirê Partiya Demokrata Kurdistanî Sûriyê ku tu li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanî. Spas zor spas selam saet xweş. Temaşevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya rojeva îro heta bernameyek din a roje her şad.